Çiyayê Tarê programek nû ye li ser Hêvî FM. Berî her tiştî li cem me dest pê bû çar parçê Kurdistanê dengê me bela bû xweziyê me hêviyê me armancê me gelek bûn ji geleka li stranê me staylê me be'be bûn xwe bidin alî kuro em ciwanê Kurd in em hatin we hûn ê birevin bi Kurdê em ji dev bajarê xwe ji dev cê zaroktiya xwe bernadin hê wel em Kurd in. Xuyayî hûn me nas nakin em Êzîdî ne filan ne misilmanên em vanên Silêmaniyê li Hewlêrê em giş wek biranên Şengal li Sêbînê Kelar Keremença li Tirpespiyê li Kobanê şerê me pir giranê Cira me gelekî nexweş e herin bipirsin li me. Kî kare bi zorê derbas bibe tarê me. Awraj me net tu ber merçû me'dê xwe nek. Em dînin ha Xwedê bi mer nabin henek. Xwe bidin alîm hatin we mê bêjin we. Çar parçê Kurdistanê mê bakin we. Xortê Zaxo Dihokê werin def me. Bi hev re ra bibakin ji bo mafê xwe. Bakin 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 bakin. Bakin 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 bakin. Bakin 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 bakin. Xwe bidin alîm hatin we mê bêjin we. Çar parçê Kurdistanê mê bakin we. Xortê Zaxo Dihokê werin def me. Bi hev re ra bibakin ji bo mafê xwe. Bakin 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 bakin. Bakin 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 bakin. He binerin em çi datînin ser dîwarê xwe. Çîrokê Bîngol Şirnex û Bokana xwe. Enfal 2004 Qamişlo li Hewremanê em ban dikin bo mafê xwe. Li Zaxo li Dihokê xweşikin keçkê me. Li Silêmaniyê û Amûdê zîrekin xortê me. Ez ji tara xerbî me tara mêrayê. Gelek hatin kuştin û xwîn tê dirijiyayê. Sibeha wê vara pevçûnê li hemû tara. Êrîşî me dikin bi tanka bi gazê û dara. Me digirin me dixin zindana lê qûça we. Hûn nikarin me tune bikin li hemû bajara. Em ê bijîn jiyana xwe, em ê bankin bi zimanê xwe. Em ê dîlana xwe bigerînin û bikenin ji dilê xwe. Em nahêlin kêfa kesî li me bê. Her bijî Kurdistan bi hev re hildin dengê xwe. Xwe bidin alîm hatin we mê bêjin we. Çar parçê Kurdistanê mê bakin we. Xortê Zaxo Dihokê werin def me. Bi hev re ra bibakin ji bo mafê xwe. Bakin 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 bakin. Bakin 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 bakin. Bakin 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 bakin. Xwe bidin alîm hatin we mê bêjin we. Çar parçê Kurdistanê mê bakin we. Xortê Zaxo Dihokê werin def me. Bi hev re ra bibakin ji bo mafê xwe. Bakin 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 bakin. Bakin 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 bakin. Bakin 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 bakin. Bakin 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 bakin. Hêvî FM. Roj baş hemû guhdarên Hêvî FM. Şerîfo li Dêrikê dengî wî ji bo kêfxweşiya we yê. Silavê min ê germ ji bajarê Dêrikê re. Silavê min ê germ ji hemû xelkê ana li min guhdar dikin. Ez bêvî min jiyana we xweş be û ez bêvî min rojê we bi xweşî derbas be. Pirsek ji me hatibû kirin li ser Facebook û hatibû nivîsandin çima heta anha hunera Kurdî pêş neketiye wek hunera Tirka, wek hunera Ereba, wek hunera ecnebiya. Çima heta ana hunera me wek xwe maye? Folklorî Kurdî pir zengîn e û hunera Kurdî gelekî gelekî pêşketiye. Lê mixabin di van salê dawî de qelsbûn ketê, ti kesî guh nedayê wek xwe ma. Çima hunera Kurdî pêş neketiye? Kompaniyê me tune nin. Kompanî yê ku alîkariya hunermenda bikin, ji war strana çêkin, ji war klîpa çêkin tune nin. Û ger hebin jî mixabin. Business in. Yanî ji bo pera çêbûye. Îro hunermendek distirê ji bo te, îro hunermendek karekî hunerî ji bo te dike û kompanîn pera ji wa distînin. Ev şerm e. Çima kompanî tînin alîkariya hunermenda bikin? Heta bi kanala. Kanal bûne şixulê ibn emmî û ibn xalî. Ev layê apê min e alîkariya wî bik, ev layê xalê min e. Problemek dijî heye. Gelek xelk hebûn xwe bi folklor girtin û ev tişkî ne şaş e. Ev tişt ne şaş e. Lê mixabin ew folklor jî pêş nexistin. Ew folklor wek xwe hiştin. Yanî mesela aniha ez dibînim hunermendek di sala 2014 de yê dibê vam albomek xwe daxist. Ez têm li alboma wî dinerim hemû stranê folklor in. Yan wê strana folklor ewa got naxwaze bimire ev tişkî gelkî baş e bi tişkî xweşiktir çêk. Bi rengekî xweşiktir çêk. Ti stranê çê dike tu wê stranê xira dike ev çawa çêbû? Rastî ev problemek gelekî mezin bû û ev çi dide xwenîkirin? Dide xwenîkirin û hunermend zehmetiya jî dibîne. Gotin tune nin, awaz tune nin bidin hunermend. Gotin tune nin, awaz tune nin bidin hunermend. İbn Xeldûn heye dibêje إن المناخ والظروف الاقتصادية والاجتماعية والسياسية والثقافية والحروب يؤثر على الإبداع. يؤثر على الإبداع. Ev dibêje miletê yê ku di nav şer de dijî bandora wê na li hunera wê jî heye. Miletê Kurd ji roja me xwedîtiyê em di nav şer de ne. Ji roja me xwedîtiyê em di nav êşa de ne. Ka em ê çilo karibin hunerekê pêş bixin. Em di nav dewleta de nin pêl me dikin. Nahêlin em bistirên. Nahêlin em bistirên. Ka em ê çilo vê hunerê pêş bixin? Ka em ê çi bikin? Ev jî bandora wê li hunera Kurdî hebû. Atatürk hemû hunermendê Tirka da hev û ji war got ku hemû folklorê Kurdî bikin Tirkî. Pê li hunera Kurdî kirin. Pê li hunera Kurdî kirin. Hemû hunera Kurdî kirin Tirkî. Hemû folklorê Kurdî dizîn. Anha tu çi stranek Kurdî dibînî tu dibînî wek wê Tirkî heye. Tu dirij Tirkar dibêje dibêne ev awaz a me ye. Tu were rastî a Kurda ye. Tu were rastî a Kurda ye. Çima hunera Kurdî pêş nekeve? Ka wê çilo pêş bikeve? Got îro hemû dewletê ku em di nav wana de dijîn ji me re dibê hûn tune ne. Îro ew dewletê ku em di nav wana de dijîn qenalê wa henin, FM'ê wa henin, stranê me naweşînin. Stranê me naweşînin. Stranê me naweşînin. Klîpê me li cem xwe naweşînin. Ev jî bandora îna li hunera Kurdî hebû. Em di nav şer de ne û di nav va dewleta de ne û dikin bi serê me. Ka em ê çilo hunera Kurdî pêş bixin? Ka em ê çilo hunera Kurdî pêş bixin? Ka em ê çilo hunera Kurdî pêş bixin? Tevî wilo hunera Kurdî heta anha maye. Yaw hûn pirsekê ji xwe nakin? Çawa heta anha Kurd mane? Çawa heta anha hunera Kurdî maye? Ez carî difikirim ez bê yaw çawa wilo maye? Ev dide xuyanîkirin ino miletek heye çavî wî naşke û pişta wî naşke. Ev miletê hanê tevî wilo jî zimanê xwe hişt, tevî wilo jî heta anha maye. Ez silavê xwe ji wî miletê hanê rçînim, ew miletê Kurd ku ev çend salî wî şer dike û şerê dewleta dikin û heta anha wilo mane. Ez silavê xwe ji wî miletê hanê rçînim. Wezîr, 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 wezîr. La wezîra. وافندينا بليكم صورب وافندينا خلام شعب رجبالا واشقيك كيفينا. خيرال قندي جواد سي صالح مخسن كلام شار ديار يا ديار بكراشة وديد كدينا نبي وزيتين بسرتين بشدينا لا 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 وشو بيروت رجي وابردا بيروتي وزاكت حلبي وزهاتني قامشو كيف القشاغاني مكني. Belediya Amûdê wextê zemançe wesîqe dan wan ser nifûs vegirya goya dê rava ta we tabeldar danîne du def û zirna li ber belediyê cem mudîrê nehê hê dilê lê ya dilê lê bes lê. Çadir şûdê nifûsê rojê gulî avêtin devê me qesê kaxetê nivîs şanî Seîd Axa axayê mezin re Sahê Hacî Muhammed devê. Di dawî de ez karim tiştekî tenê ji we bêjim. Divê em xwedî li hunera xwe derkevin û ji bîr nekin bera her tişt nav hunera Kurdî de hebe. Bera rap hebe, bera hip hop hebe, bera folklorê me jî hebe û bera ewaya yê wek bê bingehî be. Îro divê hunera me her kes li me guhdar bike. Bera em jî wek hemû miletê jiyanê pêşketî bin û bera muzîka me jî pêşketî be. Spasiya we dikim. Şerîfo Bora bû hê hê li ser Hêvî FM. Wê wê. Layê Tarê programek nû ye li ser Hêvî FM. Hariyê. Berî her tiştî li cem me dest pê bû çar parçê Kurdistanê dengê me bela bû xweziyê me hêviyê me armancê me gelek bûn ji geleka stranê me staylê me bebûn xwe bidin alî kuro em ciwanê Kurdin em hatin we hûnê birevin bi Kurdê em ji dev bajarê xwe ji dev cê zaroktiya xwe bernadin hê wel em Kurdin Xuyayî hûn me nas nakin em Êzîdî ne filla ne misilmanên em vanên Silêmaniyê li Hewlêrê em giş wek biranên Şengal Nisêbînê Kelar Keremença li Tirkespiyê li Kobanê şerê me pir giranê Cira me gelekî nexweş e herin bipirsin li me Kî kare bi zorê derbas bibe tarê me Awraj me net tu ber merçû me'dê xwe nek Em dînin ha Xwedê bi mer nabin henek Xwe bidin alîm hatin we mê bêjin we Çar parçê Kurdistanê mê bakin we Xortê Zaxo Dihokê werin def me Bi hev re ra bibakin ji bo mafê xwe Bakin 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 Xwe bidin alîm hatin we mê bêjin we Çar parçê Kurdistanê mê bakin we Xortê Zaxo Dihokê werin def me Bi hev re ra bibakin ji bo mafê xwe Bakin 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 He Binerin em çi datînin ser dîwarê xwe Çîrokê Bîngol Şirnex û Bokana xwe Enfal 2004 Qamişlo li Hewremanê em ban dikin bo mafê xwe Li Zaxo li Dihokê xweşikin keçkê me Li Silêmaniyê û Amûdê zîrekin xortê me Ez ji tara xerbî me tara mêrayê Gelek hatine kuştin û xwîn tê dirijiyayê Sibeha wê vara pevçûnê li hemû tara Êrîşî me dikin bi tanka bi gazê û dara Me digirin me dixin zindana lê qûça we Hûn nikarin me tune bikin li hemû bajara Em ê bijîn jiyana xwe em ê bankin bi zimanê xwe Em ê bîlana xwe bigerînin û bikenin ji dilê xwe Em nahêlin kêfa kesî li me bê Her bijî Kurdistan bi hev re hildin dengê xwe Xwe bidin alîm hatin we mê bêjin we Çar parçê Kurdistanê mê bakin we Xortê Zaxo Dihokê werin def me Bi hev re ra bibakin ji bo mafê xwe Bakin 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 Xwe bidin alîm hatin we mê bêjin we Çar parçê Kurdistanê mê bakin we Xortê Zaxo Dihokê werin def me Bi hev re ra bibakin ji bo mafê xwe Bakin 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 bakin. Heavy.